Di mijareke din de Patriyerkê Antakya û tevahî Rojhilat û Serokê Bilind yê Dêra Suryanî ya Ortodoks ya Antakyayê Mar Agnatios Aframê Duyemîn bi kombûneke girseyî Katedrala Stad George li bajarê Hesekê vekir. Di merasîma vekirinê de xelkên Suryanî û Xiristiyan, nûnerên ji pêkhateyên Hesekê ji Kurd û Ereban, kesayetên rewşenbîr, oldar û civakî yên Cizîr û Sûriyeyê amade bûn. Piştî çend salan cara yekemîn e Patriyerk Mar Agnatios Framê Duyemîn serdana herêmê dike. Serdan wateyên giyanî û civakî yên girîng digire nava xwe. Nexasim digel hewldanên bi armanca xurtkirina jiyana hevbeş di nava pêkhateyên herêmê de.